ملت مشوان هجا پروسیا البجاتن شهرداریان لترکیه و باکوری کردستانی گهشتیه استا هری بلند آروجوا ترکیه جالی خواه آگ پارتی هروها جهته نامزدین شهرداریان ایگلک باشاران اشکره کرنه روشا دم پارتی حتی نها باوایی که گلک زلاتر نای زانین جبر و یکم در باسی دیاربکر دبن ریوبری شاخا دیاربکر دم پارتی İrfan Söner meyvani minen Slav bote keki İrfan keki İrfan noha em dikarin bibêjin bi vê hevdîtina hevserokên Dem Partî li gel Özgür Özel riya diyalogekê di navbeyna Dem Partî û CHP de vekir gelo gelek spas evar baştan bêjin xebata wara serkeftin dixwazim ji Amedê silavê me germ jwara na siyaset germ dibe hevserokê me û em bêjin tevî serokê CHP civîna ku îro hat eldarxistinê zî hevdîtinê ji rêzê ne lê girîngin û demê pêş da daha tiştê ku em bêjin gelê me di berjewendiyê gelê me dabin bi pêş bikevin min rêya me Dem Partî û zanin rêya sêyemî ne de gelê me ra berjewendiyê gelê me de kîja bi feyde be em ê li ser wî esasê bimeşin ji ber wî ev hevdîtin ji me ra girîngin lê hevdîtin tenê da bimîne zî tabii têr nake em li bendênekî ku duwarekî ku em li hevke hatinekî yani kîja partî dibe birabe tabii em duwarê da binerxînin. Keki İrfan yani ez bêguman niha Dem Partî piştî hilbijartinên serokkomariyê û parlamentoyê jî tu dizanî yani rastî gelek rexneyan hat. Bingeha Dem Partiyê ew tifaqên ku vekirî bi tifaqên neserkeftî û bi tifaqên ku qet tu berjewendî ji Kurdan re nebûn wisa nirxand. Yani gelo CHP ku çend cara ve hevkarî buware kiriye di şaredariyên pêştir hilbijartinên şaredariyan de diya parlamentoyê de diya serokkomariyê de gelo tifaq buware dê yani dillê bingeha we neşkîne tu çawa fikir dikî? Belê niha helbijartina borî da a serokkomariyê da em bêjin pirsgirêkê me ku em bêjin kêmasiyê me ku hatin jiyankirin em bi hawakî em ji qadê ve neqetiyan û zanin kî me xebata xwe berdewam kir ji çardê gulanê heta niha xebata me di qadê da berdewam e hem em bêjin ji bo îtifaq ku em li ser kîja esasî pêk bînin hem jî gelê me û berjewendiyê gelê me çi ne li ser wî me bi gelê xwe ra civînê pir girîng me darxist îro zanin kî bernamzetê me ku em namzetê xwe diyar bikin zî em bi delegasyona bi helbijartina pêş em bêjin pêş dixin ku namzetê rast derkevin diyar bibin ku di xizmeta gelê me de bin û polîtika ku ji gelê me ra berjewendiyê gelê me de be bi wî hay pêş bikeve. Me bi CHP ra bê şert û mert me destek dabûwan lê derket ortê ku em rêya me ya esasî û a rastexîn rêya sêyemî ne. Rêya sêyemîn çi ye? Ew ji gelê me ra ku berjewendiyê gelê me esas digire ye. Ji ber wî CHP veya AKP kî ve birabe li ser esasê ku gelê me û berjewendiyê gelê me da bêje herê em karin li hev kirin. Em şert û merc pêş naxin tek şert û mercê me heye berjewendiya gelê me ye. Keki İrfan yani li Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê yani ji dervê Dem Partiyê partiyên Kurdistanî jî hene gelo ji bo hilbijartinê ve tu peywendî li gel wan danîne fikr û ramanên wan wergirtine wê derbarê de ger agahdarî werbigrin işte kerem. Belê lê Kurdistanê taybetî ji bo em li Amedê ne ji bo Amedê ra ez karim bêjim niha yani tekiliyê me hene li duwarê îtifaqê da nine
em dixwazin ki hani bir yekdengî bikevin hilbijartinê û bê pirsgirêk ji ber çi ji ber ev qayyûmê ku talankerî kirine û em bêjin tahribatekî pir mezin kiriye niha ji niha da em bêjin textê wan dilerize dibên erdhêj çêbû ne erdhêje ev dengê gele ku qayyûmê ku talanker ku em bêjin gelê me îrada wan gasp kiriye ji ber wê ew ê hesabpirsînê ye ev lerza ku pê bilerzin zî ev e û em ê wan bişên ciyê ku layixê wan li ku be em ê wan bişên li derê. Spasiyat etkim ki İrfan Söner rêveberê Şaxa Diyarbekirê Dem Partî ji Diyarbekirê gelme.